Mehmet Gülsever. Doğru haber. Kavmiyet peresti ravesgaha dawîn a netewperestiyê ye. Wexta ez bi Sûriyeyê an re hemhal dibûm, xanima ku li Sûriyeyê mamosteya zanîngehê bû, piştî hat Diyarbekirê dest bi mamosteya biheq kir. Min ji vê mamosteyê pirs kir, ger di destê we de be û ji nû ve dem û zemanê şûn de bînin, hûn dixwazin biçin serî, yanî biçin Sûriyeyê. Axîne kişand û wiha got. Helbet, helbet. Hemû koçberên Sûriyeyê vê ekê dixwazin biçin serî û herin Sûriyeyê. Ger wisa nefikiriyan û wiha negotanan, wê Sûriye bikeve, sîstem biguhere, ev şer û herba hundirîn wê ne qewmiyana. Ev bêferasetî û ihtirazger nebûna, di korîdorên Enqereyê de tarîxa gelek cuda wê bihatana nivîsandin. Wê Geze ew qasa bi rehetî nehatana xerakirin, belê, helbet wê tarîx vê ekê jî binivîsîne. Tirkiye diçe serî, her çiqas dereng bû jî, helbet qerarek di cih de ye. Lewra heta îro li alema İslamê tüm meseleyek me bi çek û sîlahan nehatiye çareserkirin. Wexta em dest bavêjin çek û sîlahan wê demê em ê bibin muhtacê axlaqê alema Gerbê. Paşê me îstemal dikin, me dikin nav dek û dolaban. Wê em ê bide pêş, ka li welatên Ereban ên ku qaşojê re digotin bihara Ereban binêrin. Ma hûn dibêjin bi destê kê hatiye destpêkirin. Li rewşa Tunus, Libya, Sûriye û Misrê binêrin. Aniha çav li zordest û dîktatorên berê digerin. Ev welatan perçe perçe bûnin. Li gor dilê me be yan jî nebe. Me derî ji 4-5 milyon Sûriyeyan re vekir. Di dawiya dawîn de jî ji xwe wê biçin. Lê di vê wexta biçin memleketê xwe bi rehetî bi kêfxweşî biçin. Aniha plan tê kirin ku ev koçberan bi dijminantî ji Tirkiyeyê biçin memleketên xwe. Divê dewlet li aqlê xwe miqayet be. Divê van koçberan li gor aqlê Ümit Özdağ neşînin memleketê wan. Bi dil rehetî wan bişînin. Dewlet ji rojnameger û nivîskarê xwe re dibêje binivîsînin Mossad û CIAyê ev bûyeran derxistiye. Ger CIA heta navenda Qeyseriyê hatiye, wê demê rewş zêdetir wahîm û nebaş e. Lê ger dewlet bi qestî bişaşîtî lê dinêre, rewş ji viya jî wahîmtir e. Dewletê aniha di derheqê van bûyerana de zêde gav neavêtiye. Aniha destê giran nayê xuya kirin. Ev jî tê vê maneyê ku felaket wê di roj û mehên pêş de biqewmin. Li gor dilê me be yan jî ne li gor dilê me be, ev koçberan birayê me ne. Xwe sitrandinin me, ev wezîfeya biratiya me ye ku em xwedî li wan derbikevin. Helbet di nav van 5 milyon însanan de kesên sûçdar û bigune hene. Helbet qatil jî, sapıq jî di nav wan wê derbikeve. Heger qewmiyetperestî ew qas bêkirin, wê telûkeyên din ên mezin li pêşiya me bin. Di vê emberê hundirê mala xwe paqij bikin, paşê li derve binêrin. Ev 100 sale me rûyê rehetiyê nedîtiye. Ger em wek Kurd, Ereb û milletên din dibin bünye û sîwana İslamê de neyên balhevdû wê tu şerîktiya me nemîne. Bi vê meseleyê re ji ber têkildar ez bibêjim, helbet em ji dil û can dixwazin Tirkiye bibe şampiyon. Lê hemû Tirkiye û kesên di warê İslamê de xwedî hesasiyetin li vê meseleyê tîne tê dixînin îşareta gurê boz. Ji ber vê yekê me jî xwe bi tena serê xwe hîs kir. Hal ev ku wexta di navîn û merkeza Ewropayê de Qur'ana pîrozdad çewtandin, me Kurdên bêkes ew protesto dikirin. Birayê me ên Tirk jî bi çavê Kitaba Ereban e tirên temaşe dikir.